Ye û bi vî hawî ez ê me got bi vê boneyê ez ê pirsa pêşîn ji te bikim, çima ev roj bi navê cîhanî ya zimanê dayikê hatiye binavkirin, roja zimanê zikmakî yan dayikî? Spas ji pirsa te re, wekî divê pirsek di cihê xwe de ye û zor girîng e. Ziman ji ber girîngiya ziman di jiyana gelan de her netewek, her gelek, her miletek bi zimanê xwe tê nasîn. Û di ber zimanê xwe de jî wekî divê berevaniyê dikê, xwînê dirjînê û heya û kanibê zimanê xwe bi kar bînê û di roj di rojan ew jiyana rojane de di kar û barên xwe de rabin rûniştinê di xwe de kanibê zimanê xwe bi kar bînê. Ji ber vê yekê pir dewlet hebîn welatina dagîr dikin û zimanê wan jî qedexe dikin û zimanê wan jî binpê dikin yan jî dipişifînin. Ev yeka jî li pir welatan çêbî û dîrokê wekî dibêjê dagîrkeran ya jî kolonyalîzmê naskirî ye. Her dewletek dewletek din dagîr dike. Ji berê her tiştî destê xwe davêje çand, kultur û kelepûra wê gelî û çanda xwe, zimanê xwe li ser wê miletî bi destê zorê ferz dike. Ev tiştan jî wek em pê zanîn wekî me xwendiye Bangladeş dewletek dagîrkirî bû ji aliyê Pakistanê ve. Belê. Zimanê fermî yê dewleta Pakistanê zimanê Urdu bû. Urdu zimanê dewletê yê fermî bû. Zimanê Bengladişî ew jî digel ku gelê Bengladeş zimanê xwe di karê xwe yê rojane de bi kar dianî, pê diaxiftin, pê deng dikirin, derdikirin. Lê dîsa ji wê rewşê nerazî bîn û xwestin zimanê xwe jî digel zimanê Urdu bibe zimanê dewletê yê fermî. Yanî di belgeyan de, di camîatan de, di zanîngehan de, dibistanan de zimanê wan jî di gel zimanê Urdu bê bikaranîn. Ji ber vê yekê xwendekarên zanîngehan li Pakistan, li Bangladeşê xwepêşandanên li dar xistin û ji dewletê daxwaz kirin ku zimanê wan bike zimanekî fermî. Lê mixabin li şûn ku mafê wan pêk bîne û zimanê Bengalî, Bangladeş bi kar bînin, polîs li hember wan xwepêşanderan sekinîn û bi tundî gule li wan barandin. Bi barandina gulan 11 xwepêşander hatin kuştin, şehîd ketin ji ber zimanê xwe ve. Belê. Ji ber vê yekê dirêj kir yanî xwepêşandanan dirêj kir nerawestîn negotin wella em mirin û şehîdê me ketin em dest ji ziman berdin. Lê kar û xebat û çalakiyên xwe berdewam kirin ji bo daxwaza xwe. Heyanî sala 1977an dora li wê dorê de Bangladeş hîn dagîrkirî bû ji aliyê Pakistanê ve. Lê di hevdehê mehê yazdan de hevdehê yazdan 1999an Rêxistina UNESCO ya Çand û Hunerê yanî Munezemet UNESCO li Seqafê wel Ulûm biryar da ku 21ê Şibatê em mecbîr nekin ev xwepêşandan jî roja ew kesên xwepêşander hatine kuştin di 21ê Sibatê de bû. 21ê Sibatê de ev bûyer hate meydanê. Di hevdehê yazdan de 1999an de Rêxistina UNESCO me got ya çand û hunerê ev roj wek roja cîhanî ya zimanê zikmak yan jî dayîk bi nav kir û her sal di 21ê Sibatê de ji aliyên gelan de ji aliyên netewan de vê rojê pîroz dikin, semînaran li dar dixin, şahiyan li dar dixin, her kes li gor zimanê xwe wê çalakiyê radibê. Ev bûne jî wekê dibêjin nîşan dide ku ziman zor girîng e. Yanî ziman eger her miletek bi zimanê xwe ve tê naskirin. Eger ziman em dibêjin Kurdî ango. Kurd, miletê Kurd temsîl dike. Nimûneya zimanê Kurdî, em dêjin Îngilîzî, Fransî, Almanî, her netewek, her miletek bi zimanê xwe tê naskirin. Ji ber vê yekê çalakî û xebat di ber ziman de gelekî tê kirin û girîngiya wî jî zor pêwîst e. Û eva em bi kurtahî me got eve em naxwazin pir dirêj bikin û spas ji te. Belê. Ê çima çima bi vî navî hat binavkirin? Zimanê dayikê. Bi xwe hinek tevlihevî çêbûye. Dayik ji ber ku zarok di zikê dayikê de mezin dibe, hîn bi zikê dayikê ket giyan pê hat yanê ruh pê hat. Tevgerên xwe, dengê dayika xwe, liv û livên xwe, xwarina xwe ji dayikê distînê û bû nebû jî li ser zimanê dayikê, li ser lorandina dayikê, li ser gotinên dayikê wekî dibêje Dema dayik dergûşa zarokî xwe dihejîne di bera lorîkan dibêje ewa bi wê zimanî mezin dibe. Lê em bêjin dayik ne ji wê netewê ye. Em bên dayik niha em bên yek Kurd e û yek jî Alman e yan Fransî ye yan Ereb e yan Tirk e. Ewa ma gelo em ê çi wê navî lêkin? Lê di vir de wek dibêjê teşbîh çêbûye. Yanê netew wek dayîk e. Dayîk netew e, netew jî dayîk e. Li ser vê yekê em dibêjin zimanê netewî yan jî zimanê zikmak. Di heva netew bi dayîkê hatiye temsîlkirin em bi vê hatiye teşbîhkirin. Loma nav lê kirine zimanê dayîk yan jî zimanê zikmak ew jî ji ber ku welat jî dayîka me ye. Yanê dayîka me mezin welat e. A din jî dayîk e. Rast e dayîk me xwedî dike neh salan, neh mehan em hilgirtin û em xwedî kirin û mezin kirin. Lê dayîka mezin welat e û ziman jî bi xwe nîşana welat e bi xwe ew jî. Li ser ber vê yekê hatiye binavkirin. Yanî carin hin tevlevî çêdibe ji gelo çima bûye dayîk ne ne navekî din. Ji ber ku welat dayîk e bi xwe yanî. Ew pê temsî teşbîh bûye yanî. A, demek tu dibêji, tu dibêji zimanê zikmakî ya zimanê dayikê ew zimanê netewa mirov e. Ne taybet belkî yek dayika wî em bêjin bên Mistefa Henan Kurd e yan netewek din e. Pîreka wî, xanima wî ne wilo ye zarokî wî bi zimanê wî diaxivin, zimanê netewa wî diaxivin yanî. Erê di vir de dayîk niha em bêjin dayîk yek Alman e, yek Rûs e, yek Fransî ye, yek Îngilîzî ye. Ew dayîka helbet yanê me xwest nexwest ê bi zimanê xwe bi zarokê xwe re biaxivê. Yanê di vir de zimanê netewî di vir de hinekî ji hev ew dibê belav dibê. Bav bi zimanê xwe pê re biaxivê, dayîk bi zimanê xwe pê re diaxivê. Lê em di vir de nikanin 100% zimanê dayîk yan jî zikmak em bibêjin wê netewê temsîl dike yan dinomîne. Ji ber ku em me got netew, gel, milet ewa dayîk bi xwe ye. Loma navê zimanê dayîk yan jî zikmak hatiye lêkirin. Baş e, çi giringiya zimanekî, giringî yan ehemiya zimanekî di jiyana miletekî de heye? Giringî her tişt e. Giringî daxa em dibêjin kurd, zimanê kurdî ango em miletekî bi nav dikin. Me got her miletek bi zimanê xwe tê nasîn. Her netewek bi zimanê xwe tê nasîn. Digel ku hin pir netew hene bi zimanê dewletin din, bi zimanin din diaxivin wek zimanên vanê berbelav ê Fransiyê, Almaniyê, Îngilîziyê, bên Îspaniyê li pir dewletan bi kar tê. Lê digel wê dîsa zimanê xwe wê ê netewî hene. Ew dewlet niha dîsa zimanekî xwe heye pê diaxivin. Digel ku zimanê serdar ê van dewletan li wir tê bikaranîn, lê dîsa zimanê wan netewan heye. Her miletek me got her netewek zimanekî xwe heye pê tê nasîn. Eger em bêjin Kurdî weteya wê miletê Kurd temsîl dike, gelê Kurd temsîl dike. Yani ziman çi me digînê hev, çi Kurdan digînê hev ew zimana ye. Digel ku ziman em bê di nav Kurdan de anha pir zarav hene, ew zaravan jî dewlemendiya zimanê Kurdî bêtir pêk tînê. Lê ji ber sedemin cografî, siyasî, tarîxî ye, parçebûna Kurdistanê ye. Ev zaravana hinkî ji hev dûr ketine. Lê ev dûrketina ne wateya ku miletê Kurd ne yek ziman e, lê evna zarave ne. Zarave jî ewa dewlemendiya zimanê Kurdî xuya dike. Yanî xwe niha di peyvek Kurdî em bêjin bi çar pênc zarava tê gotin. Ev jî nîşana dewlemendiya zimanê Kurdî ye. Ji ber vê yekê ji her Kurdekî tê xwestin ku zimanê xwe xwedî lê derkeve. Doxê ez dibêjim ez Kurd im ango ez bi zimanê Kurdî diaxivim. Niha em nimûneyekê bêjin yek hat bi te re biaxive tu nas nakî berê. Em bên bi zimanê Almanî axivî yan bi Fransî axivî yan bi Erebî axivî tê wê kesî re bi wê zimanê diaxivê tê wê ev kesa ji wê netewê ye. Lê eger bi zimanê Kurdî bi min re were biaxive, bibê rojbaş, bibê dembaş, bê tu çawa yî, navê te çi ye, ez ê ji yekser ez ê wî nas bikim ku ew Kurd e. Yanî niha bi axaftinê de mirov me re ev du nas dike. Niha em bêjin zaravayên Kurdî hene, pir herêm hene. Yek ji herêmekê bi herêmek din re biaxivê tu dizanê ew ji kijan herêmê ye. Digel ku çîçkê dûrbîn belkî ji hev hebê derhebê lê dîsa jî ew ê ku me digînê hev di dîsa ziman e. Ziman ewa tiştê kurda digînê hev di li ser dibin yek ji berî her tiştî ziman e. Ziman ji hêmanên yanê ji mukewînet dewlê yanî. Niha em dibêjin mukewînet dewlê hene bên dîrok e, xak e, kultur e, ziman e. Ziman yanî ji ê pêkhateyên girîng ji hebûna miletekî ye. Yanî em bên zimanek tune bê ew netewe tune ye. Pir dewlet hene niha mesela zimanin hene winda bûn. Wek zimanê latînî yê, zimanê latînî niha kes bi kar nînê ile di tiştên akadîmî de yan di derin olî de di merakîz dînî de bi kar tên derdin. Ev tiştî nîşana girîngiya ziman ji hebûna miletekî re ye. Miletek bê ziman tune ye. Yanî em bên dama zimanê te winda bibe ew mileta bi xwe jî winda dibe. Pir milet hene, pir ziman hene. Niha nêzîkê 7200 ziman li cîhanê heye lê piraniya wan li ber windabûnê ne. Xêr e pê netê axaftin, bi kar nînin. Ev girîngiya divê mirov bi zimanê xwe bi kar bînê. Hindikê pir neçe em jî ji ber zimanê xwe de wekî dibê em fedî nakin em şer nakin. Zimanê me dewlemend e, zengîn e, bi her tiştî de, di her warî de zengîn e. Lê tenê ji me tê xwestin em li zimanê xwe xwedî derkevin yanî. Ewa em kanibin zimanê xwe xwedî derkevin, bi kar bînin, di rabûn rûniştinên xwe de bi kar bînin, ev tişta divê lê em li ser lingê xwe bimînin. Spas. Belê tu sax bi rast e gelî temaşevana bi hêvî min ku hûn vê vîdeo bi xwe girîng e hûn karibin par vekin ji dost hevalê xwe re par vekin yan bişarikînin bi zimanê erebî bi xwe bi kurdî par vekin îro taybet xeleka me ser zimanê kurdî bi boneya Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê xweş be ku hûn vê vîdyoyê vê zindî par bikin bişînin ji hevalê xwe re anha ji bo ku ew jî derbas bin bi me re û gudarî bikin. Baş e mamoste Mistefa. Zimanê Kurdî di çi astê de ye ana? Em kanin bêjin li gor rewşên di ser me re derbas dibin li gor hewldanên ku dijmin dike û zimanê me tune bike û li gor pêlanên ku ji bo pişaftina zimanê kurdî û netewa kurdî tê kirin, em kanin bêjin zimanê me hîn li ser xwe ye. Yanê ji hezaran sal de, em bên ji sedan sal de çiqas hewldan û şer û wekî dê bê ceng û şer û li dijî Kurda hatine kirin û koçber bîne, koçber kirine û ji welat ji welat avêtine derin dûr, cihên Kurd lê tune ne. Lê digel wê jî Kurda berxwe daye. Yanê kijan mileta ba, kijan gela ba li şûna Kurda ev kiryarên dijî gelê Kurd û zimanê Kurdî tê kirin hebûna Di dîrokê de nikanîn berxwe bidan. Yanê miletê Kurd di gel hemû va kiryarên kirêt û qirêj dîsa berxwe daye û zimanê xwe jî parastiye, çanda xwe parastiye, hebûna xwe parastiye. Lê dîsa jî wekî divê me re ne wex ewqas şanaz e, ne ewqas wekî dî morala me weqas bilind e. Em bên di gelek Beşên Kurdistanê hene. Her jê mesen hejmarek pir ji Kurdan tê de hene lê mixabin rêjeyeke hindik, nisbak hindik zimanê Kurdî bi kar tînin. Ev jî nizam xwe kêm dimînin dibînin lê wekî dibêjê hew helbet zexta dewleta dagîrker jî li ser wan heye. Pirî caran girtin çêbûye, koçkirin çêbûye, wekî dibê tehcîr çêbûye. Ew çima ji bo miletê Kurd ji hev belav bikin û li deverên Kurd hindik bi cî bikin. Ew tiştna jî hiştin ku pir li pir deran li pir welatan pir Kurd xwe ji bîr bikin. Niha bi milyonan Kurd li Tirkiyê hene belkî nizanin ew Kurd in. Bi milyonan Kurd hene li Tirkiyê li ku deverên din zimanê Kurdî ji bîr kirine. Zarokên wan nizanin ew Kurd in. Ev jî wekî dibê ciyê mixabiniyê ye ku ziman berbelav e. Lê digel wê jî em dîsa ber xwe didin, dîsa jî hêviya me di keç û xortên me de heye, ji dê û bavên me heye ku zimanê Kurdî bi zarokên xwe bidin hezkirin û wan li ser zimanê Kurdî perwerde bikin û bi pêş xînin. Yanî niha ji berî vê heyst di 2008 de 2008 de hîn min gotarek xwend kovara Le Monde el Fransiyê stibyanek çêkiribî. Yanî lêpirsînek çêkiribî li ser zimanên cîhanê. Di nav 7203 ziman de zimanê Kurdî di pileya 33yan de bî. Yanî di gel ku ziman bê dewlet e, bê bê sulta ye, bê dibistan in, bê zanîngeh in, di wê derê de zimanê kurdî li pêş zimanê îranî bî, li pêş zimanê tirkî hatibî pileya wan hatibî ew kirin. Ino zimanekî wekî dibê jîndar e. Ne ne zimanekî mirî ye û dîsa jî ber xwe didê derkê. Eva asta zimanê kurdî li cîhanê bi hêvî me ku em li zimanê xwe xwedî derkevin, em ji ber zimanê xwe ve fedî nakin û em kanibin wî biparizin û bi pêş xînin di jiyana xwe de. Bi xwe bi xwe kanalek te heye a fêrkirina zimanê kurdî. Ez dibêm navê wê Dengê Efrînê yî ne? Belê, li ser kanala YouTubeê min du rêze wane, du rêze fêrkirinê, yek ji alfabê da min dest pê kiriye, yek jî asta bilind ya rêzimên min dest pê kiriye bi navê Dengê Efrînê. Kesên dixwazin bişopînin, nêrînên xwe bidin û wekî dibê ez bi hêvîmek sûdê jê werbigirin. Dengê Efrînê min Du silsile wekî dibê min du silsile daxistine, yek ji bo zarokan, yek jî ji bo kesên ast bilind di rejîmê de, ewa kanin me bişopînin û nêrînên xwe bidin derbikin. Ez jî bi hêvî min çi kesê ku bixwaze fêr bibe bi zimanê kurdî, kanala Dengê Efrînê bi zimanê kurdî te nivîsandî, Dengê Efrînê. Dengê Efrînê, Dengê Efrînê. Bişopînin ê ku nizanibe bi zimanê kurdî, Di riya vê kanalê de ez bawer im wê fêrî zimanê xwe bibe. Yanî wek em dibêjin zimanê me ne zimanêkî yek ji ber fedî bike, tevî ku em ne dewlet in, lê bav û kalên me wek ku rehmetiyê Seîd Yûsif dibêje ziman dane pêş, gava dibê bav û kalên me ziman dane pêş, wan hiştî ja aniha ke em vî hawî parastin li ser zimanê me em jî berdewam dikin. Bav û kal, dayik, stranê me yê folklorî, pendên kurdî vana hemû zimanê me parastin. Ana bi vî hawî ez karim pirsekê bikim derbarê zimanê kurdî, zimanê me çi ji me tê xwestin em kurd? Çi ji me tê xwestin, çi ne tê xwestin, her tişt tê xwestin. Yanê dema ez dibêm ez kurd im, divê ez bi kurdî zanibim. Ji bo ez kurdî zanibim, divê ez bi kurdî bixwînim, biaxivim û binivîsînim. Dema ez dibêm ez kurd im, divê di jiyana xwe de, di jiyana xwe rojane de ez bi kurdî bidim û bistînim. Divê di mala xwe de em bi kurdî bi zarokên xwe re bi hev re bidin bistînin. Divê bi kurdî em bi derdora xwe re bi cînarên xwe re bi kurdî biaxivin wekî divê eger kurd hebin. Tune bin ewa tiştekî din e. Di vir de di rabûn rûniştina xwe de, di xwarin vexwarina xwe de, di gera xwe de, di şînê de, di şahiyan de divê em zimanê kurdî bi kar bînin. Eger em dixwazin em bimînin, em winda nebin, divê em li zimanê xwe xwedî derkevin. Her kes jî ji ber me wekî dibê ji me, ji min û te û û derdora me û hemû her kesê ku dibê ez Kurd im, tê xwestin ku li zimanê xwe xwedî derkeve. Xwedî lê derketin em ê çi xwedî lê derkevin? Ne zarokek e, ne ajalek e, ne darek e, ne tiştekî tu bikirê ji xwe re tê wînê di mala xakê dê. Na em xwedî lê derkevin, em pê biaxivin, pê binivsînin, pê bê bikenin, pê bigirîn, pê bi hev re bidin û bistînin derbikin. Eva tişta ji me tê xwestin. Û ev ji berî gişkî jî ji malbatê de dest pê dike. Yanê hêviya me ew em ji dê û bavan tika dikin, rica dikin ku di malê xwe de bi zarokên xwe re bi kurdî biaxivin. Kenalên medya hene, televîzyonê hene, gelek kenal hene ji bo zarokan fêr bibin, ji bo filmên kertonî hene, ji bo çêrokên kurd hene, muzîka heye. Em bi hêvî ne ku zarokên xwe li ser tiştên girêdayî bi kultur û kelepûra gelê Kurd perwerde bikin. Bi hevalên xwe re di kar de êd Kurd em bêjin. Ev kesê bi Kurdî nizane hewa tiştekî normal e, em nikarin bi wan re bi xêrî zimanê wan biaxivin. Kesên hevalên xwe di kar de, di kirîn firotanê de, di şahiyan de, di çûn hatinên de em bi kurdî ve re biaxivin. Yanê çiqas dilê min diêşe, bi rastî ez gelekî diêşim dema ez dibînim du kurd bi hevdu re diaxivin bi telîfonê ji welêt bê, çi kurdê Efrînê bê, çi Kobanî bê, çi Cezîrê bê, çi ji her deverek Kurdistanê de bê. Dema bi zimanekî diaxivin zimanê dagîrker. Em bên bi hev re diaxivin bi erebî dixavin. Keko tu li vir li Ewropayê, tu li Almanyayê, tu çi yî? Zimanê tu pê hatiye li vir pê zanê biaxive, tu nizanê bi zimanê xwe yê dayîkê biaxive. Gelo viya xwe gelkî kêm dibînî yanî xwe di binya xelkê dibînî? Xwedê eva jî em pê hesî me wilo yanî daxê em bi kurdî neaxivin. Pirik hene dibêjin wele gotinên kurdî kêm in. Mufredat yanî. Em nikanin gotinên kurdî di her warekî de pê biaxivin, bidin, bistînin, pê rabin, rûnin. Bi rast e, eger min nexwend, eger ez lê nepirsîm, ez nizanim çi tê de heye. Niha ez li avê binirim, li deryakê binirim, wela ev derya çi tê de heye, çi tune ez nizanim. Lê daxê xetasik ew ê xwe berdê bin avê lê digerê, zanê di bin wê derya de çi heye. Ziman jî wek deryayekê ye. Divê yek melevaniyê tê de bike, avjeniyê tê de bike, xewberdê binî, zanê bê çi kenz û çi çi tiştê nirx biha û û veşartî di bin wê deryayê de hene. Her ku tu nav deryayê de çûyî wekî dibêjî avjenî bi me re xweştir dibê. Ziman jî wilo ye yanî her ku me re ziman bixwînê teke çû fêr bibê. Niha ez lê nepirsîm divê dayik zarok negirî dayik namijînê ev tişta yanî. Eger ev xwe li zimanê xwe nepirsîm û min nexwest ez fêr bibim, helbet dijmin natê ji min re nabê haş te re eva zimanê te ye û wer fêrî zimanê xwe bibe. Bilakis daxê ez zimanê xwe bi kar naînim, ez bi wekî dibê bi rengekî yekser, direkt, mubaşer, ez alîkariya dijminê xwe di pişaftina zimanê xwe de dikim. Ez dihêlim ku dijmin min zû bihelîne. Yanê xwesteka dijmin tinebûna min e. Em bala xwe didinê ana niha nimûneyên berçav li ber çavê me ne li Efrînê, li Serê Kanê, li Kobanê, li Girê Spî, li Kurdistanê, li kijan parçeyê Kurdistanê binêre her tiştê me ji dijmin re hatiye armanckirin. Yanê ji keviran de bigire kevir, dar, ber, çiya, mirov, ajal, tiştik, berhem Her tişt cê de hatiye armanckirin. Yanê her tiştê bi bi Kurdan ve hatiye girêdan û tê girêdan dijmin hewl dide ku tune bike. Yanê tu pir nimûne li ber çav hene em naxwazin dirêj bikin der bikin. Dijmin daxê ez jî bi zimanê wî dijminî diaxivim û zimanê xwe berdidim. Ez bi şêweyekî yekser alîkariya dijmin bi tunebûna xwe dikim. Ez bi xwe şerê xwe dikim yanî. Eger ev xwe li mafê xwe der xwedî dernekevim kes nabê ji te re ha ji te re eve mafê te ye kerem ke were pê biaxiv û bixwîn der bikin. Yanî eger rast e hinek zor heye. Zanîngeh tune bûn, em bên tune ne, dibistan tune bûn, der lê derfet hatî guhertin. Niha li welêt em di rewşek wekî dibê awirte de dijiyan. Me nikanî em berê bi di salê di heftê, heştê heta nodî de me nikanî pirtûkek kurdî bi dest xwe kirin. Bi me dixist bin axê, me vedişart, me dikir nav tiştan heya ku me derbas dikir derdikir. Lê li vi derê em li Ewropa ne, xaseten kesên li dervayî welêt in, li penaber in, derfet vekiriye û her kesê dixwaze fêrî zimanê kurdî bibê kane fêr bibê û dewletên her kes li wê dewletê dijî rê daye. Kes li astenga ji te re çê nake nabêje zimanê xwe fêr nebe. Bileks wekî dê tersî wê her dewletek ji te re dibêje di malê de bi zimanê dayikê biaxive. Bi zimanê dewletê neaxive. Dewletê berê zarokên me rojê şeş heft heşt demjimêran li dibistanan li meselen li gulistanan zaroka li zanîngeha derbas dikin bi zimanê li cadê bi hevalên xwe re dilîzin bi zimanê wan diaxivin. Lê di mal de bi te re dibêje bi zimanê xwe bi zarokên xwe re biaxivin ji bo zimanê we winda nebe. Li dibistanan jî derfet dayî ye ku her 18 Kurd hebin kanin bixwazin mamostayekî zimanê Kurdî wan fêr bikî. Û di vir de jî ez vê derfetê eger tu didê min Ez bi navê Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li Sûriyeyê şaxa me jî li Almanya me ava kiriye. Ez bangê li keç û xort û dê û bavan dikim. Her kesê ku dixwaze fêrî zimanê Kurdî bibe, mamosteyên me li ber destan e. Yanî em niha jî şêwekirina wekî divê şêweyê fêrkirina zimên pir hêsan bûye. Ne ne şert e te herê dibistanê amade bibê ne tu herê di rêka online re dêkê wekî niha em den diaxivin em kanin dersa jî bidin. Û pir kes jî hene heya niha wekî dibê fêr bûne û fêrname jî standine û ketine bûne astin pir bi pêş ketine yanî. Ev a rica wekî dibê hêviya min ji keç û xortên me heye ku berê xwe bidin fêrbûna zimanê kurdî û ji ber zimanê xwe ve wekî dibê berevaniyê bikin. Navê wê dîsa bêj, Saziya Parastin. Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî. Eva 2006an de li Sûriyê hat avakirin û şaxên wê jî heya niha li her deverek Kurd lê hene bi piranî li ser lingê xwe ye û lê cihên hatine dagîrkirin rewş hatiye guhertin. Yanî hîn heya niha li bajarên ku Kurd tê de serdest in sazî li ser karê xwe ye û mamostayên wan her kes li gor pêkanîna xwe karê xwe dike. Ez jî vê derfetê wekî dibêjim didim xwe ku her kesê dixwaze fêrî zimanê kurdî bibe kanê bi me re têkiliyê bike em kanin alîkariya wan bikin. Ev hew ew dixwazim pirsim ji bo temaşevan nas bikin yanî ev wek alîkariyê bê pere ye yan bi pere ye? Bê pere ye. Bes mafê pirtûkê tenê bidin û em tiştî naxwazin. Baş gelî temaşevana vay ji bo em dîsa dubare bikin. Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî Mamosta Mistefa ew jî endam jê dibêje em wana yan derza ê zimanê Kurdî didin bê pere pirtûk hebe ji xwe hûn ê mafê pirtûka xwe bidin. Yanî vê ev derfet jî heye online karin we fêrî zimanê Kurdî Kurdî bikin ê go bixwazin. Em yarin pirsa din anha ji bo gi parastina zimanê Kurdî ji pêvî malbatê gelo divê kî bi vê bi erka parastina zimanê Kurdî rabe ji pêvî malbatê? Ji bilî malbatê me got her kesek, her endamek, her Kurdek berpirsyar e. Lê berpirsyara herî mezin li stû rewşenbîrê me dikeve. Kesên ku xwe rewşenbîr dibînin û bi zimanê kurdî hinek hene bi zimanê kurdî mixabin nanivîsînin, bi zimanên din dinivîsînin. Ew jî em tê hêvî tê de jê nakin. Lê kesên ku bi zimanê kurdî dinivîsînin hêviya me ji wan e ku berê xwe bidin nav civaka kurdî. Derdora xwe ji mala xwe de dest pê bikin û cîranên xwe, dost û hevalên xwe kanibin zimanê kurdî bi wan bidin fêrkirin yan jî bi wan bidin hezkirin. A di diyê jî em nizan belkî rola medya heye. Medyaya kurdî, televîzyon, radyoyek, kovarinek û rojname ne. Em ji wan jî hêvî dikin ku wekî divê girîngiyekê bidin fêrkirina zimanê kurdî. Yanî ziman di televîzyonê de, di medya de hêsantir e. Zû belav dibê, pir belav dibê, sînor li ber wê tune ne, li seranserê cîhanê tu kanibê wê bişopînî. Ew tiştin hene bi sînor bîn. Berê kes mesela me dixwand, bi dizî me dixwand, di malan de me dixwand, me li çola em diçûn çolê bi dizî me xwand, fêr dibûn, derdibîn. Lê niha derfet ne wilo ye. Niha enternet heye, niha Facebook heye, niha em bêjin Vîdeo YouTube hene, em bê mîdya heye, televîzyon hene, kanalê radyo hene. Her kes kanê wê karê bike. Yani yekî bêje ez nikane vê karê bikim ne rast e. Televîzyon yani rojê saetekê em bên demjimêrekê ji weşana xwe li ser zimanê kurdî biterxîne ewa ne karîkî zehmet e. Her kes kanê vê karî bike û di wir de jî Mamoste jî kanin alîkariyê bikin di rêka vîdeo niha em kanin vîdeokî amade bikin bişînin ji kanalekê re li ser wê kanalê biweşînin dîsa xelkê fêr wê bêder. Yanê ne zehmet e. Berê em bên internet tune bî, vîdeo tune bîn, satelayt tune bîn, televîzyon tune bîn xelkê xwe fêr kir û gihîştin dervî. Demek tu dibîne rola rol rola mîdya kurdî, medya kurdî di warê zimanê kurdî de Kêm e, gelekî kêm e tu dibînî. Belê, erka xwe ranabin. Wekî dibê erka xwe ranabin bêtir hinek kanalin hene çêrokên zaroka çêkirine, stranên zaroka çêkirine, derçêkirin. Lê di warê fêrkirina zimanê kurdî de ez pê hesiya me gelek gelek kêmkasî tê de hene û bi erka xwe ranabin. Eva jî Stubariya wan e yanî karibin tiştekî ji gelê xwe re pêşkêş bikin. Ne tenê li ser televîzyonê em nûçeyan belav bikin ya jî em êrişê hevdi bikin ya jî em nakokiyên hevdi bidin ber çavên hevdi derbikin. Tiştek heye milet fêdê jê bibîne. Ne em werin wekî dibê kînê û zikreşiyê û tiştî vila li ser kanalê medya li dijî hevdi bêje derbikin. Eva ne karekî em zira Baş sax be. Hinek dibêjin Me ne dewlet ne welat heye. Ka em ê çi bikin bi ziman? Tu çi ji van kesan re dibêjî? Ez nizanim ez çi bêjim. Eger em li benda dewletê. Ama tu çi bêjî bêj. Wele bi Xwedê wekî dibê dilê me radişewitê tu bêjî çi bêjî. Mirov eger li em li benda dewletekê û welatekî rizgarbûyî û serbixwe rawestin, bisekinin, li bendê bin em ê çend sed salî din biskinin yanî. Ji hezar salan de em bên ji sed salan de em bê dewlet in yanî. Eger me ji wa ça dîrokê de ji wê çaxê de bigota ziman ne ne gerek e ji me re em heya niha kurd nediman yanî zimanê kurdî nediman. Eger bapîrên me eger dê û bavên me eger pêşiyên me wan jî wek va ramanê bifikiriyana û biramaniya ê bigotana de Dewleta me tune ye û welatê me tune ye, em ê çi bikin bi ziman, bi zeman, bi zimanê dagîrker binivîsandana, bi rastî em nedigihîştin, em heya niha nediman. Em na ji salan dan em hatibana bişaftin, hatibana windakirin û kesî bi navê Kurd nedima. Eger rewşenbîrên me, zimanzanên me ji berê de wilo fikiribana em nedigihîştin vê rewşê. Em bên niha Elî rêz û hurmeta me ji gişt kara eger me hinek bi nav nekirin ew jî gelekî pir in. Em bên Ehmedê Xanî, Milayê Cezîrî, Feqiyê Teyran, Elî Herîrî, meselen Cegerxwîn e, Osman Sebrî ye, Seyda Tîrêj e, Seyda Keleş e. Ev kesina wilo fikirî bana me niha berhemê wan nikanî bi kurdî bixwenda. Ê bigotana em ê bi zimanê dewletên serdest binivîsînin yan bi tirkî yan bi erebî yan farisî binivîsînin em ê çi bikin zimanê kurdî? Ji ku ji xwe dewleta me tune welatê me tune em ziman naxwazin. Lê wan di heyamekê Mîr Celadet jî tîp nedinivîsandin. Heger bi vî me jî ba wek ku dibêjin welatê me tune ma me çi bikinî ziman. Belê erê rêz û hurmet me got ji gişt re belkî me mimka ji bîr bikin. Rêz û hurmet ji gişt karan yanê xelkê di heyameke tiştek tune bû yanê. Berê em me got dîsa me ez ê dibare bikim di dema wan re tişt tune bû. Ne lê meselen çavkanî hebîn meracî ne înternet hebî, ne Facebook hebî, ne jî çapemenî hebî metbua metabê yanê ne jî em bên satelayt hebî tiştek tune nebî lê dîsa bi destan dinivsandin. Berhemên xwe bi destan dinivsandin. Heya ji berî bi hezaran sal nivîsandine û ji me re heya niha hatiye parastin. Eger wan ev kara nekiriba, bigotana dewleta me tune ye em ê çi bikin bi kurdî, me niha nizanî em zimanê kurdî min em nedima zimanê kurdî nedima. Ev rewşa me welatî jî welatê me Kurdistanê ji ew xwe sal da sedsalan da hatiye perçekirin û bindestkirin û dijmin jî bi her awayî bi her şêweyî hewldanên xwe dike ku me tune bike. Dema ez jî dest jê berdim û ez bêm ma zimanê me ez ê çi bikim? Ne dewlet heye, ne zibistan hene, ne zanîngeh hene, ez ê çi bikim? Keko mirov divê bê hêvî nejî. Yani hêvî jiyan bê hêvî nabe. Divê tu hêviyek xwe bidê ber çavê xwe û li gor wê hêviyê bixebitê yani. Mirov bê hêvîtî mirin e yani. Her kesek daxê bê hêvî bijî û plan planê di wî tune bin. Yani heyatê de tu planek xwe çêdikî, muxetetek xwe çêdikî. Dibê ez kê vê karê bikim, hirû vê karê bikim, sibe vê karê bikim. Eger plan tune bê me re têk biçê, me re bifeşilê yanî. Ew jî daxwaza welatekî di rûşevekê de ji me re nate meydanê. Yanî kesî ji me re bêje eva dilê xwe bi te bişewite bê were eva dewleta te ye, eva mafê te ye. Kerem ke were mafê xwe bibe em min nagînin tu tiştî yanî. Bi hêvî me ku em bê moral nemînin. Bê hêvî nemînin. Her tiştek daxwaz jê re dibê, xebat jê re dibê, kar jê re dibê. Yani tiştê bi hêsan tê meydanê mirov nikane. Yani heya tu wê parî nan dixê, tu çiqat berda rehet dibê tu westê, heya tu wê parî nan dixê. Yani ne hîn mafê gelekî, netewekî, zimanekî tu ji ber ve xebat dikê û li hember te jî dijminin hov û har û tundrew dijî te xebat dikê. Yani tê çi bikî? Yani Em bên mala Kurda, mala bapîrên me ava bê em heya vê astê mane li ser lingan yani bixwe. Yani ne divê em bê hêvî nemînin. Ev a hêviya me ji wan kesan re ye. Rast e ji ber vê yekê Parêzer û girtiyê 2004 Silêman Îsmaîl nivîsandî Zimanê me nasnama me ye, zimanê me me parast, rast e zimanê me me parast, ji ber vê yekê tu çi ji nifşa nû re dibêji xort û keçên me? Nifşa nû Em bên em wekî dibê temenê me 50 60 salî kete me 60 derbas kiriye. Yanê eger rûyê 6 7 saeta 10 saeta ev Kurdî nexwînim ez pê dihesim min wekî dibê tawanek kiriye, cerîma kiriye. Ev tiştekî dihesim min tiştek winda kiriye. Ez bi zimanê Kurdî rûyê ev pê nexwînim ez pê dihesim min kêmasiyek kiriye derkiriye. Yanê xwendin ji min re ez ji xwe de dest pê bikim. Xwendin ji min re wek av û ba û nên e. Ez çawa nikarim bê av û nan û ba bijîm, bi rastî ez nikarim bê zimanê kurdî jî bijîm. Neva ne tiştkî ez xwe pê ew dikim, bedinim û ji min re ew jî ciyê serbilindiyê ye û min xwe bi xwe fêr kir. Em ê tîpik kurdî ji ber destê kesî ez fêr nebîm heya niha. Ji destpêkê de heya niha rêz û silav ji giyanê Gurbuhişt Osman Sebrî li ser alfabeya wî fêrî zimanê kurdî bîm. Yanî ev a tiştî ye. Ev jî hêviya min ji keç û xortên me ew e ku li xwedî li zimanê xwe derkevin, ji zimanê xwe hez bikin. Bi zimanê xwe ji hev hez bikin. Bi zimanê xwe helbestan ji hev re bişînin, nameyan ji hev re bişînin, telîfonan ji hev re. biaxivin, bi telîfonan bi hev re biaxivin. Pirtûkên Kurdî berê tune bûn yanê. Em bên di gwîna me de tê bîra te di salê 70 80 de em li pirtûkxaneyan dikerîn eger gotinek Kurdî li ser Kurda hatiba kiran me me pirtûkxaneyên Helebê tev didan hevdi ji bo em wê kovarê yan jî wê rojnamayê bi dest xwe bixînin derbikin. Tune bîn yanê. Niha jî Mamoste ana mamoste ez wilo gotin kê bêjim yanî wilo riya min spî bûyî ji te heye ez ço çend 70 80 se zayîna min 80 ya lê wê çaxê jî wê çaxê jî qedexe. Ez te ewil dirim ez te ewil dirim nakna. Erê. Ê min Erê te gotê bîra te heftê wan nayê bîra ez tune bûm. Erê na ez te re dibêjim di wê salna de em tê de cewê em tê de dijîn tiştî bi girêdayî bi Kurdan tune bî yanî me bidîta çirûskek li derekê vê ketiye rastî yanî salê 79 ez ketim cameyê Helebê min Kulliye Ulûm bi erebî em dibêjin zanista siruştî min xandiye. Di wê salna de tu zanê dema ixwanan de hîn jî îcraat pir pir ew bin yanî ewlehiya Sûriyê te te nikanî bêhna xwe derxista yanî. Di wir de yanî me bibîsta kovarek pirtûkek li ser Kurda tiştek derketiye me pirtûkxaneyên Helebê tev didan hevde heta ku me bi dest xwe bixista derbikira. Û pir cara jî em vala vedigerîn. Nediman yanî. Bes rokê tiştek derketa rûyê din te li çarşiyê nedidît yanî. Eva rewşa xwendevanên me wê demê bî. Ê niha jî tersî wê bi hezaran pirtûk hene. Ê pir niha li ber destan jî hene, çapkirî jî hene û li ser ê pirtûkên elektronî jî hene. Yanê te li enternet binivîsînê zimanê kurdî bi hezaran pirtûkê werin pişê te. Ji çi warî dixwazê? Roman e, çîrok e, helbest e, pexşan in, em bên di her tiştekî de metelok in, pêkenok in, stranên zarokan in, stranên mezinan in. Di çi warî de binivîsînê pirtûk li ber destê te ye. Yanê tu asteng ji te re tune ye. Kesî te qedexe bike tune ye. Ev di vir de û şêweyê fêrkirina zimên jî me bi te re got em bi xwe fêrê zimên bûn. Û di rewşên pir teng de yanî rewşên pir teng de me di dizî hevde fêr dikir yanî kursê dizmên me dar dixistin kes heya carna dê û bavê me nizanî em çi karî dikin çima bi tirs bî yanî yek pê biheze dewlet pê bihesiya pirtûkê kurdî bi te re ya tiştekî girêdayî bi zimanê kurdî bi te re bi mehan dikirin zindanê yani ber vê tiştî. Lê niha rewş ne wilo ye. Niha keç û xortên me kepsakê bikepsînin li ser înternetê te tu bi dehan bi sedan vîdeoyê dibînî, tu bi hezaran pirtûkan dibînî. Li ser kanalên televîzyonê meselen kilamên kurdî hene, stranên kurdî hene, ji bo zarokan hene, dikanê wan bişopînê û xwe di riya wan re fêrî zimanê kurdî bikê. Yanê tiştê zehmet tune ye. Yanê ew ê bêjê ez nikarim fêrî zimanê kurdî bibim, paşê te ez ê vê re bêjim derewan dike. Çima derewan dike? Niha em li vir Ewropa ne, ez bi vê umriyê, umrê min 64 sal, 60 çend sal in e. Ez hatime vê derê çend sala de, di salekê de me bê ay bê sivayê me xwend derkir. Û hene niha pir xortê di me hene ketine cama û cama jî xelas kirên yanî bi zimanê almanî. Keko tu kurdî tu bi şîrê dayika xwe kurdî mezin bûye. Dayika te bi lorandinên kurdî tu mezin kiriye, bi stranên kurdî tu mezin bûye. Tu di ber çêrokên kurdî re tu mezin bûye. Ewa di Jiyana te bi rojane de tu zimanê kurdî kar tînî. Ez ê çawa bêjim ez nikarim fêrî zimanê kurdî bibim. Çawa tu fêrî zimanê almanî dibî, tu îngilîzî fêr dibî, em bên holandî ye, em bên fransî ye, em bên zimanekî din e. Keko ew zimanan wel bi xwedê ne ji zimanê me hêsantir in. Zimanê almanî tu dibînî di artîkla me artîkla de mirov hinda dibî yanî heya tu Peyvê ku tu nizanê kijan mê ye, kijan nêr e, kijan nêtar e wekê dibêjin. Nav hev ketî erê meriv gêj dike. Erê li digel wê jî em dibîjin em dibînin keç û xortê me astin pêşketî destînin yanî. Yani di zimanê almanî de zû pêş dikevin û fêr dibin jî. Gelo çima nikarin zimanê kurdî fêr bibin? Eger daxwaz ev e, hebe, vîn, vîn, îradê gerek e. Daxwaz dibê eger dilê şivên bixwazê ê telme ji nêrî çê bike. Telme nizan bawa em zanin çi ye ne çi ye. Telme ew şîrê şîr çîçek şîrkê hejîr re tevê dikin tev didin dibê di cemedê ew wek panêr dibê. Em jî dibêjin telme. Na ne firo firo şîr didûşin ewa mî bizin çêl ewê daxê ni dizê ew şîrê ewilî ewa dibê firo. Firo belê. Diqetînin erê diqetînin ewa dibê firo. Lê telme şîr didûşin bi germe şîr hejîr kerkê hejîr re tune ne hejîr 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 ew kerrik şîrik tê de heye. Zerkikê du sê dilûp şîrik têk nav li hev xîne dicemidê. A tişkî wilo cem me tune ji ber ku te dît li cem we bêtir dar û ber hene. Mala we ava bê hûn xwedî pez in. Keriyê de pez bi sedan li ba we hene. Pez û mast heyî lê darê pir tune niha. Şîrik ew ew em jê re dibêjin telme. Em dibêjin dilê şivên bixwaze wê telme ji nêrî çêke. Yanê digel ku nêrî şîr tê tune ye lê daxê dilî me re bixwaze vîn hebê, îradê hebê me re çiya qul dike. Mirov yanê tiştî li pêş mirova disekinê tune te bala xwe didê mirov gihîştine merîx, gihîştine ser hêvê, gihîştine ku derê. Ehmed Ehmed dibê min ew çê kiriye. Erê xweş e, pir xweş e, pir pir xweş e. Eger li vi derê nêzîkî te hejîr hene kerekekê didiya bîne û çiçik şîr hene bila hene tenakê germ bê derişt herare 30 35 heya çelî bê wa di sê dilop şîrik têk nav tev de bi xwe dicemidê. Baş e. Gelekî xweş in navê. Muhim me got gerek vîn hebê, îrade hebê. Bê îrade mirov nikane tiştekî bike. Yanê li pêş mirov jî ez dibêjim tiştî kane bê bisekinê tune. Mirov li va em bên em mîsalekê bînin. Ew terme heyvan e, heyvan e. Na keko heyvan tev penêr dikin dicemide dibe penêr. Ew tev şîr dikin dicemide dibe penêr heyvan. Ya jî tev şîr dikin dew çê dikin dew dihelîn. Dibe mas jî ha. Binir heyvanê ji mast çê dibê ewa tev şîr dikin dibê mast. Û heyvanên din heye tema tev şîr dikin dikin penêr. Tev penêr ji bo penêr çê dikin. Eva jî nef nabde ew ê şîrkî tev şîr dikin şîrkî hejîran şîrkî kerkî hejîran tev şîr dikin dikin telme. Belê. Eva me got em ji keç û xortên xwe bi hêvî ne ku bê vîn nebin. Yanê û ji ber zimanê xwe de jî fedî nekin, li zimanê xwe xwedî derkevin, bi zimanê xwe bixwînin. Niha yek ji te pirs kê bêje tu kî ye, tê bêje ez kurd im. Gelo tu bi kurd zimanê kurdî heye? Erê heye. Tu pê zanê bo ka ji min re binivîsîne. Wela ez nizanim binivîsînim. Ma Kurd û tu çi Kurd î? Ew Kurdê ku bêje ez Kurd im, divê zimanê xwe zanibê bixwîne, binivîsîne dergê. Rehmetî Bedirxan, Celadet Bedirxan dibêjê yan nebêjin yan fêrî zimanê xwe bibin yan jî nebêjin em Kurd in. Yanê gerek ew kesê dibê ez Kurd im, Kurdîtî bi zimên ve girêdayî ye. Kurdîtî bi zimên ve girêdayî. Berî vê 200 sal bêtirî 200 sal hîn Bedirxanê kal, bavê Celadet Bedirxan, dema Osmaniyan ew sirgunî Stenbolê kirine, li derdora wan Kurd tune bîn. Hemû Tirk bûn yanî. Lê ji zarokê xwe re dibêje tirsa min e wîn zimanê xwe bîr bikin. Yê ku zimanê xwe ji bîr bike ew ne ji min e. Ev ji berî 200 sal û hinek dane yani. Û Nurdîn Zaza gotiye, her kesî li ser zimanê Kurdî gotiye, eger tu dixwazî xwe nas bikî, zimanê xwe nas bike. Eger xwe tu dixwazî tu xwe bidî naskirin, dîsa zimanê xwe nas bike. Yani tu zimanê xwe nas nekî, kesek ji te re bêje tu Kurdî, ka ji min re Kurdî binivîsîne û bixwîne û tu bêje ez nizanim. Gelo ma Kurdî te li ku ma? Eva ji mercên sereke yên girîng ji hebûna netewan, ji hebûna gel ziman e. Yani berî niha mixabin ji bilî zimên jî dest me de nemayî. Welat tev li ber inga derê. Em talan kirine. Zimanê me tenê dest me de mayî. Eger em li xwedî li wê zimanî jî dernekevin, em ê tar û mar bibin, em ê winda bibin, em ê bên pişaftin û di nav civakê de em nikanin wexta li xwe xwedî derkevin. Rast. Ev hêviya min jê. Rast.